Di ev sala de çendîn rîdanên agirberbûna pîş û pelex û aqarê li parêzgeha Duhokê hatine tomarkirin. Li gor gotina Hêza Parastina Jîngehê, eger welatî harîkar nebin, jîngeh ya parastî nabît. Helbet pêrabûnet yasayî yê digel heyn ku em bizanin êkî agir emden yê berda cihekî heta bêdestî jî bîtin. Çimkî ez li vêrê dibêjim çi agirê di bêdestî nînin ji êhmalîye ji xemsarîye dê ête gazî kirin dê pêrabûnet yasayî digel êne bikar înan û carek wî tirê ev kare dubare nebîte ve. Salane bûyerên agirberbûnê li werzê havînê dirust bin. Lê di ev sala de ji ber qedexeya hatinûçûnê li çav salên dî kêm bûyne. Amar hatiye tomarkirin ji layê Rêveberiya Berevaniya Bajarê Duhokê rîdanên çiyayî û daristanê ta evrûke 571 rîdanên sotina daristanê û pîş û pelexê û dexl û gelmî peyda bîne. Li vêre nêzîkî 800 donemên gelmî hatine sotin ku 800 li sinorê parêzgeha Duhokê ji layê tîme ve Tê pişikdarî kiriye kontrol ser kiriye 400 donemên dî ji sinorê parêzgeha Mîsil ku agir berbûyê tîmên me her çûyne kontrol ser wan rîdana kiriye. Rîdanên çiyayî ku mesrên rîdan hatiye tomarkirin sinorên nahiya Etrîşê bîne ku bo mayî pênc şev û pênc roja agir pê ve bîye. Di van rîdana hemiya da nêzîkî 30,000 donemên Çiyayî û pîş û pelex û daristanê hatîne sotin. Belê, ziyanên giyanî bi giştî ku li nav senterê parêzgeha Duhokê û dewrûberên wê ta vî demî ku 13 hawlatî ya giyanê xwe ji dest daye bi sotinê, 21 hawlatî birîndar bîne bi sotinê, heft ji wan tengenefes bû çêbûye bi egerê dîkêlê ku karmendê di me bîne çûne kontrola rîdana agirî kiriye tengenefes bû çêbûye. Sotina jîngehê ziyanê digehînîte hemî bûneweran û riyê ciwanê sirûştî jî kirêt diket. Lewra daxwaza her kesekê pûşdan e jîngeh bihête parastin ji hemî reftarên têkdanê û bi taybetî jî sotin. Hîvî dikên û hîvî dikên hîvî dikên ji hewlatiya demê tu têye seyranê gilê şê elagekî gel xwe bîne gilê şê xwe bike tê de û ya duwê jî te agir bi xwe hilkir Bêjin te tikek çêkir, te xwarinê çêkir, te çayek çêkir, kuçikê xwe diriz çêke, wextê tu xilas bî jî du mayekê ava te li gel te be, bitlekê avê wî agirî vemrîne, bila ziyan negihe te, çi gund û çi bajêr e. Bi taybetî ev e nahiya Zawîte. Caniya wê xemla ye di van kaja de. Boçî tu dêye vêrî hewlatî, dê agirî berdeye vêrî, ev kaj e an ev daristan e xir bête sotin, ziyan dê gihete mala, ziyan dê gihete xudanê dibîstana, ziyan dê gihete Van heywana, van giyanewera. Xwedê zerara xwe gelek daye. Ewelen bo xudanê dibîstana, saniyen bo terş û tawalî, salîsen bo ku xebatê ev xebat ev e çend sal e heta holê hatiye. Îhtîmal ev hezara sal e heta ev xebata wisa ev kaje mezin bîno, çê bîno. Hema îzilkekî ji qesta pê venît, dê hemî pêk ve êta sotin û kes pisyar naket ka bo çi holê hate, ka çawa. Em hîvîdanî ji hikmetê hemî gava tîmê tu hazir bin û li ber dest bin, heke dinyayê agir ber bûyê, em gundî jî wek em gundî jî dewrî kariya we kein bo vemrandinê, da ev jîngeh e û ev paqijî hemî bête parastin, ev e gelek tiştekê baş e û sirûştekê can e û em hêvîdarîn hemî pabendê rê ma bin înşeallah. Ev sala jî jîngeha me ya parastî nebû ji rîdanên sotinê. Hokarên wê jî xeletî û nehişyariya beşekê welatiyan e û sedemê duyê jî destdirêjiyên Tirkiyeyê bû ser sinûrên parêzgeha Duhokê. Karwan Sadiq Gelê Kurdistan, Duhok.